Ji dema ku artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar derbasî Efrînê bûye û Efrîn kontrol kiriye, proseya te'rîbkirinê û guhartina demografî dest pê kiriye û ew prose hemû taxên bajêr û navçe û gundên wê li xwe girtiye. Taxa Eşrefiyê yek ji taxên herî mezin li bajarê Efrînê ye ku dikeve aliyê din ji çemê Efrînê û wek hemû tax û gundan rastî hilmeta guhartina demografî û te'rîbkirinê hatiye. Piştî belavbûna nûçeya desteserkirina hikûmeta Tirkiyê û grûpên çekdar ser hejmarek mezin ji malên welatiyan li kolana herî navdar li taxa Eşrefiyê ku bi kolana Fîl tê naskirin, dezgeha Arkê karîbû hejmarek agahî li gor nişteciyên wê taxê li ser taxê bi dest bixe. Taxa Eşrefiyê mezintirîn taxên bajarê Efrînê ye û bêtir ji nîvê xelkê wê ji ber şer reviyabûn û ta niha venegeriyane malên xwe. Taxa Eşrefiyê li ser du rêyên sereke rêya Helebê û Basûtê tê dabeşkirin. Kolanên sereke wek kolana Servîs, Fîl û gundê Turindê ku gihiştiye wê taxê tê de hene. Di her kolan û cihekî de malên welatiyan wek baregeh û navendên leşkerî hatine destnîşankirin. Ji ber şer û nêzîkbûna wê taxê ji çiya ve rastî top û balafiran dihat, di encam de piraniya xelkê wê taxê derbider yan jî penaber bûne. Ereb yan malbatên çakdaran di malên Kurdan de hatine bicihkirin. Ji ber şer û pevçûnan navbera Tirkiye û PYD'ê de beşek mezin ji xelkê Efrînê derbeder bûn û berê xwe dane deverên derveyê Efrînê û ji ber siyasetên PYD'ê di nehiştina vegera Kurdan ji bo mal û milkên xwe û vekirina Tirkiye û grûpên çekdar ji deriyê pêşwazîkirina Erebên ku li gor rêkeftinan hatine derxistin, malên Kurdên resen ketin destê Ereban de û guhartina demografiya herêmê bi şêweyekî berçav hate cîbicîkirin.